Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 235. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me behsa rojiyê û fazîleta meha Remezanê dikir. Dî ev vêca behsek biçûk e li nav vê behsa berfireh de, nav behsa me ya mezin de behsek biçûk dibê çêke behsa me ya biçûk dibêje Babul Cûdî ve fi'lil me'rûfî vel îktharî minel xeyrî fî şehrî Remezan ve ziyadeti min zalike fil eşril ewaxirî minhu behsa comertbînê ye û mertbînê ye û înfaqê ye ve fi'lil me'rûfî kiriya yanî kirina qenciya ye vel îktharî minel xeyrî mû xêra zêde bike mû qenciya pir bike û mû mert be mû destê mû vekirî be fî şehrî Remezane li meha Remezanê de ve ziyadeti min zalike fil eşril ewaxirî minhu nemase xaseten bi taybetî her deh rojê dawiyê her deh rojê dûvahiya Remezanê mû bêhtir va tişta bike qenciyê bike xêra bike û merdbîniyê bike û destê mo destê mo vekirî be mû qenciyê li îbadê Xwedê bike û mexlûqatên Xwedê bike behsa vê ye. Hedîsa 1223 Hedîsa 1223 ve an İbn Abbas radiyallahu anhuma ji İbn Abbas hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be Xwedê ji wî bavê wî razî be qale gotiye İbn Abbas kana Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme ecweden nas Pêxemberê Xwedê aleyhi selam merttirînê insana bî ji hemî insana merttir bî cûmert bî yanî gele dayîn dikir yanî ve kane ecwede ma yekûnu fi Remezan lê belê li meha Remezanê de hî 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 bêhtir hî bêhtir mert dibiya yanî meha Remezanê mertbîna wî zêde gel zêde dibiya. Hîne yelqahu Cibrîl wextê ku Cebraîl pirtir tehta cem. Yanî ji beriya hingê jî car û marna melîme Cebraîl wehî jê re taniya lê belê meha Remezanê bêhtir her rû Cebraîl tehta cem, tehta nik Cebraîl ew melyaketê mezin bi car pêxemberê Xwedê gelek comert dibiya. Ve kane Cibrîlu yelqahu fi kulli leyletin min Remezan Cebraîl her şev meha Remezanê her şev liqayî wî dibiya û tehta ziyareta wî tehta nik wî feyudarîsuhul Qur'ane Qur'an pê re muzakere dikir Qur'an pê re mudarese dikir yanî Qur'an ji hev re dixwendana wî Qur'an erzî Cebraîl dikir Cebraîl erzî wî dikir û ser Qur'anê ser mana Qur'anê lafzê Qur'anê disekinîn. Fele Rasulullahi hîne yelqahu Cibrîlu ecwedu bil xeyrî minel rîhil mursele. Vêca Pêxemberê Xwedê wextê Cebraîl tehta cem meha Remezanê ew ew bayên ku bibare mesela em bijî bo bibare çawa koyê li ber xwe dibe çawa pûş ber xwe dibe çawa tûz û dike tûz û dûman welî Pêxemberê Xwedê welî comert dibiya yanî malê xwe welî tişta destê xwe de welî xerc dikir rêya xêrê de rêya qenciyê de û li insana û mexlûqa weke boyê û malê xwe dido boyê ew qo yanî qencî dikir. Muttefequn aleyh ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dikan neqil kirine. Belê. Hedîsa 1224 Ve an Aişete radiyallahu anha Ji dayika me Aişe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be qalet gotiye, Kane Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyhî selam îza dexelel eşru eşru ehyel leyla wextê ku deh mehê yê nexêr wextê ku deh rojê dawiya Remezanê yanî piştî dibiya bîstê Remezanê yanî ew deh rojên dawiya Remezanê dîvahiya Remezanê daxil dibiya tehta ew deh roj û Pêxemberê Xwedê ew deh roj, ew deh şêv bi îbadet derbas dikir. Yanî îbadet dikir wa şêva da. Wa eyqaza ehlehu, ehlê mala xwe jê radikir, gota rabin taetê Xwedê mijûl bin. Wa şeddel mî'zere, yanî munasebeta jin û mêraniyê hemberî jinê xwe du qetand. Yanî wa deh roja da. Wextê xwe bi temametî xerc îbadet dikir, îbadet da xerc dikir, yanî munasebeta jin û mêraniye jî yanî diqetand wê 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 wa deh roja da yanî erek didayê. Muttefequn aleyh. Yanî muttefequn ev hedîse Buxarî Muslim hertka neqil kirine Xwedê ji we razî be. Babu nehyî an teqeddumî Remedana bi sawmin ba'da nisfi Şe'bane illa limen wasalahu bima qeblehu ew wafeqa adeten lehu bi en kana adetuhu sawmel ithneyni wel xemîsî we fe wafeqehu. Ev behsa hel derheqê çi de ye? Men'a rojî girtina ji beriya Remezanê. Mû bijala ve Remezan hat ez ê biçim pêş ez ê biçim pêr Remezanê va. Min çawa biçim ji pêr Remezanê va ez ê rojî bigirime. Piştî kengê ba'da nisfi Şe'bane piştî pazdehê Şe'banê. Meha Şe'ban malî me meha ji beriya Remezanê ye. Piştî pazdehê Şe'banê sirf bû yanî muqabela Remezanê. Bije va Remezan hat divê ez rojî va roja derbas bikim yanî ez ê wê welî biçim pîşiya wê. Ev men'a me kiriye men'a me hatiye kirin ji vê Xwedê men'a pêxemberê Xwedê men'a me kiriye ji vê an teqeddumê Remezana bi sawmin yanî mû ji beriya Remezanê rojî bigire ba'da nisfî Şe'bane piştî nîvê Şe'banê piştî pazdehê Şe'banê îlla lîmen wasalehu bîma qeblehu yan jî inciq ji bo wî kesê ew ê ku zaten ji serê Remezan ji serê Şe'banê ve rojî digirt. Heta ji beriya Şe'banê ve rojî digirt. Serê Şe'banê jî rojî digirt. Vija ew kare piştî pazdehê Şe'banê jî rojiya xwe da rojî bigire. Lê belê sirf piştî Şe'nê negire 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 heta bi pazdehê Şe'banê meha Şe'banê û sirf ji bo yanî çi pîşiya Remezanê bîje ez ê Remezanê yanî qebîl bikim yanî rojî qebîl bikim Remezanê û biçim pîşiya Remezanê. Ha ev men'a me hatiye kirin vê ew wafeqa adeten lehu yan jî rastê adetekî wî hebe. Mesela em bêjî her her em bêjî yekşemê nexê dişemê her dişemê û her pêş her pêrşemê rojî digire. Yani adetekî wî hûlê heye her pêrşem û dişem rojî digire. Bijo ew malê me muhtemel e ew roj piştê pazdehê Şe'banê jî ew roj malê me yê bên pîşiya wî koro we roja rojî bigire. Çimku adeta wî ew e. Bi en kane adetu sawm el ithneyn wel xemîsî em bijî adeta wî çi be rojîgirtina roja heft yanî dişemê wel xemîsî ya pêşemê be fewafeqehu rastî piş pazdehê yan jî piştî pazdehê Şe'banê bibe hingê korî roja xwe bigire. Hingê ev ne memnû e yanî ne qedexe ye korî rojî bigire. Hedîsa 1225 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be An Nebiyî sallallahu aleyhi ve selleme qal Ew jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku pêxember hûlî gotiye La yeteqeddemenne la yeteqeddemenne ehadukum Ramazana bi sawmi yewmin ew yewmeyn bila yek şewe qet'iyen bila yek şewe ji beriya meha Remezanê rojekê ya du roja rojî negire ji beriya meha Remezan ve Remezan hat ez ê bi rojî yanî rasta wê bême. La yeteqeddemenne ehadukum Ramazana bi sawmi yewmin ew yewmeyni illa en yekune raculun incik Zelamek hebe, însanek hebe, kane yasumu sawmehu, roja xwe normal digirt, yanî rojê mesela adeta wî bî, wê heçku me gava tu gotî ji beya nuhu, roja dişemê û ya pêşemê ji xwe rojî digirt, hingê kore ji beya Remezanê jî em jî rasta roja ji beya Remezanê an du roja ji beya Remezanê hat kore wê rojê bigire. Îlla en yekûne raculun kane yasumu sawmehu felyasum zalikel yewm. Ka roja wî çi roj be bila roja xwe yanî dewam bike, bila adeta xwe xira neke. Hedîsa 1226 Ve an İbni Ebbasin radiyallahu anhuma ji İbnu Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê ji wî bavê wî razî be, qale, gotiye İbnu Ebbas, qale Resulullahi sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhi selam hûlî got, La tasumu qeble Remezane. Sûmû li ru'yetihî we aftirû li ru'yetihî. Ji beriya Remezanê rojî negirine. Ji beriya Remezanê rojî negirine. Yani sirf ev yani di ser roja ji beriya Remezanê piştî pazdehê Şe'banê we heşku ji hedîsê ji beriya niho me fêhm kirî ji we hedîsa rojî negirine. Sûmû li ru'yetihî we aftirû li ru'yetihî. Wextê ku hewe heyva yani meha Remezanê dî. Heyva asîmana heyv. Hewe dît, hîlal, dest rojiyê bikine û we eftirû lî ru'yetihî wextê ku hewe hîlala meha şewalê dît, şewalê dît Remezanê biqetînin, rojê biqetînin, rojên Remezanê êdî negirin. Fein halet dûnehu xeyabetun, xeyayetun feekmîlû thelathîne yewmen heke em jî ewrik yan jî mijik bî mani'ê dîtina hîlalê, dîtina heyvê hingê bikin sêh roj, sêh roja temam bikin ev e temam e, meha Remezanê temam e. Hedîsa 1227 Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, qale, qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selam hûrî got, Îza beqiye nisfun min Şe'bane wextê ku 15 me 15 rojê meha Şe'banê ma yanî 15 roj çûn 15 roj man êdî fela tasûmû êdî rojî negirin êdî rojî negirin yanî hewa ji beriya hinge negirt bi wa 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 15 rojê negirin yanî Remezanê welî yanî muqabele nekin. Rewahu Tirmizî ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye ve qale hedîsun hesenun sahîh gotiye hedîsek hesen e qenc e ne zeîf e û gora senedeke xwe gora senedek di sahîh e. Hedîsa 1228 Ve an Ebil Yeqzan Emmar ibn Yasir Ebu Yeqzan Ebu Yeqzan Emmarê kurê Yasir hate neqilkirin radiyallahu anhuma Xwedê ji wî bavê wî razî be, qale, gotiye Emmar, Men same el-yewme ellezî yuşekku fîhî feqed asa Ebel Qasim. Men same, kî rojê bigire, kî rojê ya el-yewme ellezî yuşekku fîhî. Yanî nizane ne Remezan e, ne Remezan e. Êh bîje belkî Remezan be. Yanî her yanî her îhtimal. Belkî Remezan be ez ê rojê bigirim. Ji ber dibêjin roja şekê. Yanî Remezan e ne Remezan e. Sirf bû şeke wê yanî şubhê şekê şikê rojê bigire ewî ewî bêemiriya pêxemberê Xwedê kiriye. Bêje çi? Dîsa em xwînî Men same el-yewme ellezî yuşekku fîh feqed asa Ebel Qasim. Ebul Qasim pêxemberê Xwedê navê Muhammed aleyhissalatu vesselam e. Normalê navê kurê Qasim bî Ebul Qasim. Ewî isyana ewî bêemiriya Ebul Qasim kiriye ewî bêemiriya pêxemberê Xwedê kiriye. Rewahu Ebû Dawud we Tirmizî, ev hedîsa Ebû Dawud û Tirmizî neqil kirî, qeyd kirine, we qale, Tirmizî gotiye hedîsun hesenun sehîh, hedîsek hesen e û gora senedeke xwe gora senedek ya di sehîh e. Xwişk û birayên ezîz bila vê de bisekine heta dersek ya me ya di bimînin xêr û xweşiyê de.